Ofîsa Jîngehê ya Konfederaliya Rêxistinên Civaka Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyayê bi armanca avakirina çanda paqijiyê hemleyek paqijiyê ya berfireh da dest pê kirin. Hemle bi dirûşma bi hev re ber bi jîngeheke baştir ve hat dest pê kirin û dê heta mehekê dewam bike. Di hemleyê de dê cihên giştî û bazarên Reqayê werin paqijkirin. Ofîsa Jîngehê ya Konfederaliya Rêxistinên Civaka Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyayê li çerxereya Eddellê daxuyaniyek da. Di daxuyaniyê de hat diyarkirin ku ev destpêşxerî bersiveke ji kêşeyên jîngehê yên ku zêde dibin û hewildanek ji bo avakirina çanda paqijiyê ye. Her wiha hat gotin ku di hemleyê de lê bernameyeke berfireh û hişyarî û madeyên jî werin û meydanî jî werin tekezî li ser parastina jîngehê hat kirin. Piştre an jî piştî daxuyaniyê beşdaran broşûr li bazaran belav kirin û pankart dalxandin.